Werin zarokno hûn werin Hespikê avê nas bikin Hûn ê ji wî pir hez bikin Vî hespikê hûrk û şêrîn Werin zarokno hûn werin Hespikê avê nas bikin Hûn ê ji wî pir hez bikin Vî hespikê hûrk û şêrîn. Malbata wî li daristanê, bala wî li lîstik û seyranê, werin zarok no dîlanê, werin zarok no dîlanê, vayê hespikê avê hate li ser sehnê hespikê avê. Doktor beg, mala te ava be. Kerem ke derbasî hundir be. Ew çawa ye? Wela halê wê tune ye. Devê xwe baş veke. Bêje a. Min jî wer texmîn dikir, temam. Tiştekî ne zêde girîng e. Tenê aloqên wê ketine. Wê di nêzîk de baş bibe. Tesî, tesî çawa ye? Min bihîst ku doktor. Canikê divê em niha te bibin nexweşxaneyê. Nexweşxane? Bi rastî jî tu yê neçî nexweşxanê ne wisa tesî? Meraq neke ez pê avî, wê pir tê de nemîne. Çi pê hatiye? Aloqên wê ketine. Tenê ev e. Aloqên wê? Ez baş im. Ez ê di demeke nêz de vegerim. Hingê ez dibêjim tu di nexweşxanê de bî wê çentê ji te re lazim neke ev rast e? Erê, meraq neke em ê li çentê te xwedî derkevin. Ebeden nabe. Hespikê avî, heya ez ji nexweşxanê derkevim bila çentê min li cem te be. Li cem min? Destûrê nede kesî. Yanî nehêle kes nêzîkê çentê min bibe. Serê min bifire jî ez ê nehêlim. Spas dikim. Ji bîr neke hespikê avî û ne kesek jî, temam? Xatirê te. Oxir be. Çi ka îca ev aloq çi ne? Çima tu nayê ji kekê xwe napirsî? Ez dibêjim qey tesî aloqên xwe di wî çentî de vedişêre. Ne wisa ye tî? Çi? Di hundirê vir de? Pirî caran aloqên xwe dixist hundirê çente. Aloq dişibin çi? Çente bide min ez ê ji te re bêjim. Na, nabe. Werhasil çi çi be? Meraq neke, ez ê wî çentî jê bistînim. Meraq neke, ez ê wî çentê jê bistînim, Xwedê bike wisa be. Tê bibînî bê ez ê çawa jê bistînim. Tamam, vekişe û vî karî ji xalê xwe re bihêle. Testî spopa tekele pisqilêta min girtibû û ji bîr kir ku wê bi şûde bide min. Tu dikarî li çentê wê binêrî bê spopa min tê de ye an na? Ez lê binêrim. Şiklê wê ji min re bibêje. Aliyekî wî çargoş e, sêgoş e, gilover û pehn e. Aliyê din jî pehnikî ye. Ev ew e. Ka binêrim. Na. Çîk, ez baş dizanim ev ne sîpopa we ye. Baş e, lê ev? Na, binêre, binêre zaroko. Hey tu lê dinêrî. Hela bê eloqên Tesiyê jî di binê çente de ne an na? Belkî jî Tesî ew nedîtibin. Fikrek baş e. Him. Him nakeve serê min aloqên we di vir de bin. Min li her derê nêrî. Dev jê berde. Em ê alîkariya te bikin ji bo tu van hûrik mûrikan têxî çente. Hey! Çente bidin min. Ez alîkariya we naxwazim. Te hêj nebe rahêje çente. Ey kerê hera ma te aloqên wê nabînî. Û tew di ser de jî tu naxwazî em alî te bikin. Erê ji ber ku te heya aloqan nebînî wê tesiyê venegere malê. Mala min ê. Ji bo çi hûn difikirin ku wê aloqên xwe xistiye çente? Belkî jî bavo aloq biribin. Ez baş zanim ku aloqên wê di bin vir de ne. Temam, hûn ê alî min bikin ku ez lê binêrim. Na, belkî em gemarî bibin. Wekî din jî te jî çend hefteyan di nexweşxaneyê de bimîne ji me bêtir te eleqeder dike. Belkî jî bi mehan. Baş e, lê ez nizanim aloqên wê dişibin çi. Deka îca ez ê çawa bibînim? Wexta te aloqan bibînî tê wan nas bikî. Hê brano! Li benda min bisekinin. Haydê ecele bike. Ez dikim, lê ev çente pir giran e. Ez ê ji bo te hilgirim. Na spas, ez dikarim hilgirim. Bi serê te kim li jorê ne. Li wir e. Erê min hefta dinê bi çavê serê xwe dît ku te siyê aloqên xwe danî wir. Hey tu naxwazî tu ne mecbûr î li aloqan bigerî. Lê ev tê wateya ku êdî wê têsî nikaribe ji nexweşxaneyê derkeve. Bi giştî ev e. Ez dikarim çend te ji bo te hilgirim? Na, naxwazim. Li aliyê çepê binêre. Ez tiştekî nabînim. Baş li der dorê binêre hindik maye tu bibînî. Ey! Ez dibêm qey min tiştek dî. Ka bavêje jêrê. Bisekine, dengekî ecêb derdixîne. Devam tevke. Avay hat! Benda min bisekinin. We ji qazî wer kir. Me ji ku dizanibû kewara mozan li wir e. Wekî din ji ne bela me ye ku tê êdî direvî. Lê hey tu naxwazî em alî te bikin ku ji bo tu aloqan bibînî. Erê, ma bi serê te ketiye bê tesî çiqasî li nexweşxanê Çiqasî bimîne. min fehm nekir hûn tiştekî ji min vedişêrin. Qet nakeve serê min ku hûn zanin bê aloqên wê di ku da ne, ne wisa? Welleh em zanin. Hey ne di qozika bavo de bin û ne di aş de bin hew ciyek tenê dimîne ku tesiyê dikare aloqê xwe lê veşêre. Ku ye? Awayê li wir e. Tu dîn bûyî, ez nikarim hilkişim wir. Em ê alî te bikin. Em ê bikin? Erê, çawa em ê nekin? Ji xwe jî wexta tu rapelikî jorê tu naxwazî em çentê te bigirin, ne wisa? Temam, temam, tu ji xwe re rapelike. Ez dibêm qey min ew dîtin. Li ku? Li ku? Li wir e. Li ku ne? Ax, erê li wir in, ez wan dibînim. Lê ez tiştekî nabînim. Temam, tam pêşiya te ne. Hingê hûn werin wan bînin. Em xurt in, em nikarin rapelikin vî guliyî. Wê gulî bişkê. Yekî hîn biçûk divê. Yekî hîn sivik. Tu baş dizanî ku aloq li wir in? Îja divê tu çente li cem me deynî. Erê a na wê guliyê darê bişkê. Erê, a na wê guliyê darê bişkê. Ez baş dizanim wê tesî dengê xwe neke. Tu çawa aloqan bigirî em ê çente bidin te. Bi sos. Li ser şerefa hespên avî. Avayê ev e. Bidomîne hespikê avî. Hop. Ha, ez tu aloq maloqan nabînim. Ber ku qet aloq li wir tune ne lewma. Aloq bi dara ve şîn nayê. Hûn dixwazin çi bibêjin? Her kes dizane ku aloq di qirikê de ne. Her kes dizane ew çi dizanê. Zarokekî çiqas ker e. Ez ne ker im. Tu ninî? Ey tu ne ker bî wê çaxê te çima çente da me? Erê ancax kerekî bi ra behîne ku sa bixape. Ev ne heq e. Haydê wî bi şûn de bidin. We soz dabû. Hey tu çente dixwazî were û bigire. Aferin bihişê tîm. Haydê, hespikê avî were me ji vir xelas bike. Ecele bike. Pir sar e. Hespikê avî, tu çi dikî? Ez tiştekî nakim. Hey, de haydê, ma qey tê alîkariya me nekî? Ji bo çi ez ê bikim? Qet ne xema min e û bi mehan hûn di wir de bimînin an nemînin. Temam, temam bine. Ji ber ku me te xapat me bibexşîne. Erê, hew me goş xwe re heneka bikin. Tenê me ji vir derxîne. Ez son dixwim ez ê careke din wer nekim. Hey! Ev çi kevir in li vir? Ax, kevirên çi? Ka alavên tesiyê? Ha? Hayde zarokno, eke hûn cihê alavan nebêjin ez ê ji vir herim. Me ew di binê deviyakê de veşart. Li ku? Pêşî aliyê me bike paşê em ê cihê wan ji te re bêjin. Bi soz. Temam zeft bike. Temam, hûn her du. Haydê serê xwe bişon. Haydê em biçin. Ji xwe li halê we. Ka tu bi çi dikenî? Ez ter zanim tîm. Tesî! Hey ez fikiyavî, wek tu dibînî, min ji te re gotibû avayê ez li vir im. Lê aloqên te çawa ne? Baş bûn. Oh, baş e. Ez dibim qey. Bi xêra vê pirtûka ku kalo daye min, ez êdî navê alavên di çentê te de zanim. Temam, baş e lê ev çi ye? Alaveke ku dengê çitçitê jê dertê, kastanyet. Erê. Ev tiştê dirêj ji bo li sînga însana guhdarîkirinê ye. Ev stetoskop tesî. Aloq li vir in. Tîm tem, werin vir. Ez dizanim aloq dişibin çi. Binerin. Ez dikavî, vegera malê çi xweş e.